Hogir Berbir nivîsî, Ez ne Narîna Bakur im, Narîna Rojava me. Êvarekî dema Narîna Evdo bi temenê ku hê bêgunehiya zaroktiyê di çavên xwe de dijiya û bi xew vekiribû re, fam kiribû ku cîhana wê bi tevahî dê bê guhertin û ji ya niha cudatir be. Dema kenê germ ê diya xwe, awerên kûr ên bavê xwe, dengê xwişk û birayên xwe bi dilovanî di germahiya malê de pêçabû dît, dizanîbû dotira rojê wê her tişt bêdeng be. Bêdengiyek wisa kûr ku parçeyek xemgîniyê dê di hundirê wê de bihêle. Mîna tîremarekî xezeblêhatî di her şaneya laşê wê de asê bihêle. Wê şevê bi nazikî bi rihê zarokatî bi çavên tijî jan ji bo parastina laşê xwe yê piçûk li quncikeke malê di hembêza xwişk û birayê xwe de xwe vehesandibû. Firokeyên bê mirov li ser asîmanê mala wan mîna stêrkên berqoq teqemenî barandibû. Ji xeynê wê hemû endamên malbatê, dayik, bav û heşt xwişk û birayên wê yek bi yek biribûn û ew bi tenê hiştibûn. Dîmena ku çavên wê dîtibûn bi vê kabûsê her xirab re tarî bibûn. Jiyan ewqas hovane û bêrehm bû ku di rihê wê de mîna rûbarekî ber xwe nedîtî herikî bû. Di wê kêliyê de bêhna mirinê ya sar wiha nêzik bibû, lê li hember vê nêzikatiyê bi hêzek nedîtî û efsûn xwe li jiyanê girtibû. Piştî 20 rojan çavên xwe vekiribû, li ser bedena xwe ya piçûk û nazik şikestin. Birîn û şopa derbên kûr ku hebûn dîtibû. Lê şopên berxwedan, biryardarî, hezkirina jiyanê û xewna pêşerojê jî hebûn. Ev şopên kûr ku dê li ser dest, ling û rûyê wê dirbeke mayînde bihêlin. Nikaribû hêza giyana wê ya têkoşîna jiyanê bikişanda. Hêza tevahî artêşên cîhanî, bêdengiya erdnîgarî û wehşeta qetlîamê çiqasî wê hejandibû jî. Vîn û hêviyên di nava wê de mîna bişkivîna kulîlkan tov reşandî xwe li jiyanê girtibû. Ew roj hatibû û xwe li ser kursiyeke bi teker dîtibû. Rojnamegerek mîkrofon dirêjê ber devê wî kiribû û bi dilekî taswas jê pirsîbû, Tu Narîn î? Narîna Evdo tevahî hêza xwe dabû ser hev. Kenekî efsûn li ser lêvê xwe xistibû û bi awirên hêzdar li rojnameger vegerandibû. Belê, ez Narîn im. Narîna Evdo, ya Rojava ne ya Bakur. Rojnameger şaş û metel mabû û bê hemdê xwe gotin ji devê wê pekiya bû û gotibû, Çawa? Narîna Evdo bi heman hêz û qudretê lê vegerandibû. Narîna Bakur jî wekî min bêguneh bû, lê xwediya wê hebû. Wê tevahî hezkiriyên xwe li dû xwe hişt û çû. Lê hezkiriyên min tev çûn û min bi tenê hiştin. Bêxwedî mam. Cejn û Newroz li min herimandin. Tê vê peyama min jî di çapemeniya bêdeng, kerr û lal de ragihînî ne wer. Rojnameger bi heybetiya şaş û metelbûnê ket sekrata ricifbûnê û bi yek carê gotin guherand û got, Keçê tu ji vir derkevî tê biçî ku an jî tu dixwazî bibî çi? Gava çavên xwe yên nazik, bedena xwe ya piçûk, birîndar û bi laşê xwe yê qels, Lê bi hêza baweriya xwe ya xurt li rojnameger nêrî û bersiv dayê. Her çend rûyê bi pirsa guhertiwa seqemê rast hatibû jî, lê bi hemû bedewiya xwe mîna şitlên kulîlkên zer mest kenek efsûnî belav kir û forand. Kem bi tîrêjên roja ku di nav wan de derbas dibû kir hêzek ku dinyayê bihejîne û gotin ji nava lêvê wê. Bû nêrîn û xwestekek herî pak û xurt ku xwe bide der gotibû. Ez dixwazim herim malê, herim dibistanê. Tu herî dibistanê tê bibî çi? Ez dixwazim bibim doktor. Narîna Evdo tenê xwe li jiyanê nagire. Hêvî û xewnên xwe jî dibîne û rawe dike. Rojekê hêdî hêdî wê baş bibe. Şopa bi demê re çûye, bi hestên xwe re bihûne û bi berxwedan, hêvî û evîna di nava xwe de bi van nêrînên hûnayî ji holê rake û bin ax bike. Tenê dixwaze bibe doktor. Biryar ji berê ve daye ku li Rojava bibe giyanek, bibe awirek, bibe jiyaneke nû ku cîhanê li ser maseya emeliyetê derman bike û ji nû ve xwebûnekê biafirîne. Bi van ramanan û vê giyana xwe ya piçûk lê bi berxwedana xwe ya mezin wiha xwe li jiyanê digire û roja wê bê birînên xwe yên kûr ku hêdî hêdî qalik digire wê bikewîne. Birîn û aşê malbata Evdo û gelê xwe wê wiha derman bike ta ku tevahî xaka Rojava ji vê êşa xedar xilas bibe. Ev roj jî dê bibe cejn ku heyfê ji roja ku cejn û Newroz pîroz nekiribû hilîne û wê pîroz bike.